Li ser vê dikê ku çîrok diafirin, pirs tên kirin û rastî jî peyda dibin, programa Diyodrama berdewam e. Di beşên berê de bi kesayetên şanomezinkirin derbas bû. Yên ku bi gavên pîroz û bîreweriya zindî ring û teşe dane di keya şano. Ji textekî bêdeng jiyan vejandin. Bi nifşeke ku şopa wan li ser dikeya şano hatiye kolan, rih spî kirine. Di her terkeke di rûyê wan de kewalîsên êşa bêdeng veşartiye. Gotin, Şano ne tenê neynik e, lê belê bedenga mafê hebûnê ye. Tîrêjên ku mizgînî dane pêşerojê. Îro perdeya me li ser werzeke nû vedibe, lê vê carê şanogerên ciwan in. Li ser dengên bi rîtma şano deng didin. Hewldanên xwe ji xewn û sergoriyan dineqişînin. Bi baweriya şano hîn heye û giring e. Bawer in ku şano ne tenê kevneşopî ye, lê belê projeya jiyanê ye. Em nêzîkî wan bibin, li wan guhdar bikin, ji destpêka wan, ji coşa wan, ji bedelê wan bê şano di jiyana we de çi ye? Dawî te zanîn ser vî kursî. Wallah dawiya dawî te hat wê de. Erê eyayê me xelk dianîn. Erê wilo yî dinya wilo yî. Erê wala. Ka çi hestê te çawa yî got li ser wê maskê masê sekinî rûniştî û li kamîrê dinere. Xwedê. Derhênerê vî bernamecî yî. Ez diricifim, ji we bitirsim. Ê. Tu çi dixwazî ji Kemîrê li bêjî Raman? Xwedê ti carî neketî bala min de ku ji texelîkê ji Kemîrê re bêjim. Yan jî heta ku meselen bixeyînim kesek din be. Ji ber piraniyê cara yanî tiştê bixwazim ji kesî re bêjim heger Ne ew kesayet bi xwe be ez di hundirê xwe dihêlim. Ya ana meselen îtîbar bik ku ev kamîra hanê kesekî deng nake. Tamam. Wek em bêjin tu dixwazî sirrekî jê re bêjî, tu çi dixwazî jê re bêjî? Û li wê kamîrê binir û pêr pişta. Tu çi dixwazî jê re bêjî? Gotinekî. Îtîzarekê, gotinekê, poşmanbûnek di heyata te derbas bûye, alîkariyekê, hêviyekê, xewnekê, poşmanbûnekê. Yanî ez karim bêjim Hêvî dikim bigêm tiştê ku ez dixwazim, tiştê ku dilê min de li gorî zehmetiyê ku dikişînim jî. Yanî hêviya min ew ez bigihîmê. Ê baş. Ka em ê girêdayî vê meseleyê em ê tişna ji te bipirsin. Ana du mask pêşiya te ne. Eger ji te bixwazim tu maskekî deyne pêşiya rûyê xwe ku rastiya te veşêre û li pêşiya cemawer şano nedi diyarkirin tê çi maskî deynî pêşiya rûyê xwe? Yanî ev ev evaya rastiya te veçêre? Erê rast. Yanî tu xemgîn e, bêtir tu xemgîn di jiyanê de bêtir got kêfxweş bi. Ê çima tu dixwazî diyar bike ku mesela bi kêfxweşî tu pêşiya cumhur tu dixwazî diyar bike? Ji bo tu pêşiya wan neşike yan ji bo pêşiya wan tu neşike yan mesele çi? Ji ber yanî piranî xelk dema ku tu kêfxweş bi bêtir te te qebûl dikin. Yanî dema yek xemgîn bi ne her kes lê xwedî derdikeve yan jî lê guhdar dike. Lê ez bawer im yanî dema ku mero kêfxweş be her kes li te guhdar dike, her kes bi te re ye, demê xemgîniyê dine wisa ye. Ê temam girêdayî mask çi mask tu datînî ber rê xwe bê guhayê te ji te hebe di jiyana te yî rojane de bê guhayê te jî heba. Eywa. Yani tu cana xwe ji bîr dike mesela ew xemgîniye diyar dibî ji xelkê re. Rast. Ê bes tu tu wek kesayet li hawir meselen tu dibînî ku meselen kesên dora te moral ji te digirin? Helbet yanî heval jî hene yanî derdora me ne moral him digirin jî him didin. Yanî em nabêjin her kes lê Henî yanî kesayet helbet di jiyana her kesî de. Di jiyana te yî taybet a rojane de jî. Tu eynî wî lîstikvanî yê ku li ser dikê? Na. Ka ferq û cudahî çi? Yanî wexta mero li ser dikê be tu karakterekî dibe, tu gor wî karakterî tenê ser dikê bî. Yanî ez dibînim şaş e ez wî karakterî daxînim Yanî jiyana xwe pêr bikim yan jî di jiyana min bi hevalê min re bi malbatê re bi kê re be. Yanî tenê cihê karakter ez dibînim ser dikê yanî şaş ez bi xwe re daxînim cihekî din. Ji ber wê na. Ê ka em vegerin destpêka te yê ser dikê wexta ku tu derket ser dika şano. Destpêka şanoya yekem ku te pêşkêş kir bi çi maskî tu kar diyar bike? Haw. Tu xemgîn bû. Çima? Yanî tê bîra me dema wê çaxê berî ez derkevim ser dikê pirsgirêk mir derketibû. Pir yanî zehmet bû jî. Min nexwest ez keda hevalê xwe, keda yanî kesê ku bêjin derhêner yan jî lîstikvan wana li erdê xim. Lê rewş yanî ne alîkar bû ku ez derkevim ser dikê. Gorî wê jî ez derketim. Yanî giya gelek ciya li pişt perdeyê yanî hesrê min daketin. Kamê vegerin diyodrama tu wek derhenerê diyodrama helek rexne hene di ekîpa ê kesên hawirdora me û em dixwazin van yan nerîna yan rexna diyar bikin ser zimanê wan a. Em dest pê bikin. Tu amade yî ji vê ji vê lêpirsîn û mehkemê? Ez xistim zeftê de em amade ne. Mesela em dest pê bikin ji cem ji cem Kîvan. Kîvan tu çi dixwazî ji raman re bêje? Mamoste tê jê bipirse a şewbê bê ew mesela wî şewbê çi ye? Ji wa ji te dipirsê dibêje çi mesela te ye hema tu dirû tê tu şewbê dikevî. Havîna tenê ya zivistana jî. Xwedê bi şikil a. Yanî hema di havînê jî. Her çar feslê salê. Got qey tu bê her çar pirçê Kurdistanê. Got her çar pirçê Kurdistanê. Her çar pirçê salê. Erê. Mesele çi ye şewbê timî dikevin? Mesele girêdayî hesasiyê bi min re ye. Yanî bêhna bêhna giya be yan jî yanî çi bêhn bi dehan bi giya be çi be meselen em bêjin ji vî alî de em karin meselen zelal bikin çima şebûlo pir yan jî carna jê bike xwe Yan jî tadêl bêvilê dike. Him mesela ciyûb infiyê. Meîbê te îro gişk. Erê wala. Meîbê te yî tenduristî îro giş derxistin nefsî û tenduristî. Ez îro hatine ba te. Ez hatime bê de kêdranê min jî dêşi û fişûşa bêvila min e. Ax ax. E ka bi cem Mîlan meselen montajê û feqîro mer weritî teswîrê jî dike. Tu çi dixwazî ji raman bipirsi Mîlan? Gayeta te çi bû ji ku tu bibî derhênerê diyodrama? Mebesta te, armanca te jî çi bû ku tu bibî derhênerê diyodrama? Ji xwe yanî bernameyê yekemîn e ku ez bêjin ji derve skar dikim yanî ji dervî stûdyoyê televîzyonê. Wek tecrûba yekem bû jî him yanî wê çaxê xwe te got em bernamecekî ser şano hazir dikin. Yanî di nefsa cihê min î kar de bû jî te got yanî te yanî tu derhinertiya wê jî bike. Yanî him wek tecrûbe jî me xwest û him jî yanî em ne dûrî em bêjin wesetê şano ne. Yanî ew jî yanî çi me lîstikvanî jî kir çi derhinertiya vê bernameyê jî kir. Yanî her du di xizmeta şano de ne. Ji ber wê yanî min xwest ez jî beşek bim ji vî bernamecî ku yekem car bernamecek taybet bi ser şano û yan jî em bêjin şanoya kurdî li Rojavayê Kurdistanê çêdibe. Yanî ez bînim gavek pîroz bû ji ber vê yekê. Salar pirsê te jê re ne? Ev çi pirsê wan wilo tê qêm fedî dikin ya û esas me ana dizanê ji ana bine ana ez ez ê bibim rûreşê wa. Ev çi ye her wilo bi şeklî muhterem pêr ka li ka rexnê wan. Ê ka ka rexnakê tu ji bilê bik lo. Berê pênc sal em hewl bû Ronahî TV. He. Berê pênc sal em di ew di qismê rê jî de bû di ê weşana zindî de bû. Erê. Piştî wê em hatin televîzyona Rojava. Min nizanîbû çilo dibûm mesil. Karê çilo dibûm mesil. A. A. Pirs Çi gayeta te jê mesela tu çû ser şano, tu ser şano dîtibû, te ser kemirê dîtibû, te ber deng dîtibû, te rê jî dîtibû. Tu çima çû şano? Pirsek xweş e. Ez ê bi dubare bikim ji bo deng. Ji bo deng. Ew dibêje berî çend sal em di ronahî bi hevdu re bûn, wê dekê di mesela tu şano piçkî dûrî hev bûn. Ji nişkê di yan meselen demeke kurt qutkirin çêbû carekê wela vayê meselen raman berê xwe dayî şano di aliyê lîstikvaniyê de ez bêjim heta wexta ku tu bê hisiya jî wê çaxê belkî du şano sê şano jî pêşkêş kiribûn yani. Ne tenê şanoya yekem bû. Wek bêjî çima te berê xwe da şano yani tu ji te dipirsi. Yanî ew bi xwe dema ku ez li Ronahî bûm jî wê çaxê him yanî wilo min dixwest tim ez û hevalkî min hebûn. Me kamîrak dianî wilo me dixwest mesela min ji xwe re wilo wek kurtefîlmekî çêkin, wek tiştekî em çêkin. Yanî çawa bêjin wê çaxê me bîn tenê kamîre wek bêjin me istemala wilo zêde tune bû. Ev iştexalî 2014 2015 bû. Min xwest em tiştekî wilo çêkin yanî hezkirin hebû lê em bêjin xwe bigihînin ew kesê ku em karibin vî tiştî pêk bînin. Piştî wêna yanî me wek ji xwe re wilo me prova çêdikirin. Mesela filmekî wilo kurte filmek prova ke em ji êr çêkin. Yanî wê çaxê tê bîra me em em bi xwe em film bûn. Yanî tê bîra min nizanim yanî çawa bû. Di dawiyê de yanî me ji xwe re wilo wek tecrûbakê çêdikir. Walla yanî derfet çêbû ez şanoyekê bi yanî cihê komelê dixwend wê çaxê em bekelorya bûm. Derfet çêbû ez çûm yanî û min berdewam kir yanî gava yekem min avêt û berdewam kir. Tiştê ku hişt bêtir ez yanî kêfa min ji vî tiştî re bê birayê min jî ji min meztir bû. Ew jî lîstikvan û derhêner e anha li Almanyayê ye. Yanî li wê dekê xwend û li wê dekê xwe pêş xist. Yanî ew wek mînak ji min re bû hişt ku bêtir kêfa min jê re bê û ez derbasî vî beşî bibim. Ê ka zê vê pirsê ji te bikim ana em bêjin girêdayî pirsa ewil du mask dîsa li pêşiya te henin yanî ez ji te dibêjim tu dixwazî jiyana xwe yî heta temenê dirêj heta diawî bi maskekî biqedîn tê çi maskî hilbijêr. Helbet. Kêfxweşî. Tu dixwazî ya xelk dixwazin vî tiştî? Na helbet yanî ez û her kes jî dixwaze ku jiyana xwe kêfxweşiyê derbas ke xemgînî tune be. Lê ev tiştaya yanî mustehîl e. Ê ka zêdî pirsê wana ez jî ca pirskê ji te bikim rexne. Ê çima di cana xelekin hene te têd hazir nabe di diyodrama? Yan hinek xelek di tê der hazir dibe. Na na vekirî bêj. Mane te mane me got me got way ew ew kamîra hanê û tu israrê xwe jêr bêj lo. Bê bersev or or bê dor. Or vê demê berdewam bikin. Mizûnê te nedît ya. Erê ya. Kurê ya. Harekên ya. Ya zere bi ka kerem kirinê. Sirserêm. Şopdar û hezkiriyên şano. Xelekeke nû ji bernama Diyodrama Dembaş. Mêvanê xeleka me îro derhinerê Diyodrama, lîstikvan, şanoger Raman Berzençî. Kes nema me berê xwe da te. Na na hene hene. Fî cabetîne el kesîr yanî. Bes nizan îro wilo çima wilo wilo ez û te wilo em fikirîn muqabelê bi te çêkin. Ji bo çi bû mesele? Walla me got me got yanî Em çilo bikin em em him ji xwe qala bernamecê xwe bikin. Ji pê veyî. Em qal nekin ê kî qal bike. Raman ana ya nizanim gelkî komentar nayê ser bernamecê min mesele çi wilo nerîna te dî yanî. Yanî xelk şano naşopîne ya şanoger wilo laykata danayên wilo. Bê bênî û bênek yanî şanogerê min hepkî xwe wilo giran. Xwe dibînin ne? Ma eno car caran ez bala xwe dêmê jî ha mesela 400 500 muşahede tê ser û du like sê like tên ser nizanim. Ew 500 hebê han maqûl ne şanoger in dibînin? Xwedê ez dibêjim şanoger belkî ji esas dilê naner. Nalo. Ême em belkî melê dinerî carê ji bo em binerin ka. Nan ez bala xwe dêmê jî yanî ji ber gelek cara tên vê dekî dibê kam çi bikin. Mero zanin ku na naşo. Kura bi Xwedê dişopînin û lê dinerin. Xwe dikin ne ji vir. Û xwe dikin ne ji vir. Te nas kir. Îca xelî ta bixwest. Bin Sûriye. Ka bigerin xeleka xwe. Vegerî. Ê tu çawa çi halê tê? Walla ez baş im. Me wê dekê me mehelek bi te kir ha min ji te re gotin nayê. Walla em fetsan. Di pişta te ji me rast e. Erê ya. Ya pişta te pişta me ji me rast dixe. Xelas xeleka xwe biqedîn ya. Pişta te li çolê ye. Pişta te li çolê ye. Pişta te li çiyê ye. Ser serê min tu bi xêr hatî. Wey tu sax bi mamoste. Raman Berzencî Ez bê rama dir bê mamoste çawa çû man tu derhinerê me ye. Mamostê me ye. Dem di saba em di şano di mam derhinerê te nija di diyodrama de tu derhinerê. Belkî wilo pirsekî yanî ez dixwazim tu çi tu çi dixwazî ser xwe bêjî yanî wek raman yanî bu kurtasî ne darûrî dibê wela ez raman yanî gorî reheta te. Raman Berzencî kî ye? Halê hazir şanogerek e, lîstikvan e. Yanî tenê ev. Derhêner e. Pêşî de ye. Şêr. Alîkarê derhêner e. Alîkarê derhêner. Te behsek baş çêkiriye. Temam ana Ma çi te ma ez çi te nizamî kî zane bibe. Wê Mîlan zane mesela. Wala hevaltiya te wî xurtir jî ame jî yani. Ne ne hûn her du zanin. Ne, ana di dema dawî de te filmek wek alîkarê derhiner bû te da meşandin yani çawa wilo çi çêbû heta te ew çi bawerî di raman de dîtin bibûnîn li ser vê pirsiya. Yani heta tu bû alîkarê derhiner. Ji projeya yekem de ne? Ji projeya yekem de cara ewil de yani. Xwedê ênî ez bi xwe ez yanî çawa bersiva vê pirsê bidim. Yanî dema ku hinek baweriyê bidin te, helbet ewana bêtir zan yanî çima ev kesayet hilbijartin ku vê rolê bibe yanî alîkarê derhiner tiştekî yanî gor min ne sivik bû yanî gor her kesî jî gelek heb min dibînin dibêjin yanî Ma o bawerî dihate dîtin ne Yani şansê te meselen hebû hinek hene meselen akademî jî em bêjin. Yani hem ji derve xwendine dibêjin yanî em bi sala man. Heta ku em karîbûn têkevin ekîbek teknîkê de yan jî em nêzî grûpê rêcê bibin. Yanî te cara yekem tu bû alîkarê derhêner fe yanî ev tişta ya vê baweriya te jî bi te bêtir bibe. Û yanî înşallah ez ê jî zêgor vê baweriyê bim demê pêş de yanî karibim xwe di vê mijarê de pêş bixim. Yanî goş te fêm dikim mesela rola şans hebû jî pişkî. Yanî êm ez dibêjim nayê min ana min ne selam hatinin em besnê hev bidin yanî. Na na yanî çavê te ji alî kamîrê de xweşik e mesela xeyalê te vekirî ye yanî vaya rastiyek e yanî. Yanî carna di nîqaşna di wana de ez bala xwe dêmê mesela te dî em timî dibêjin vê gotinê yanî. Ev gotina hanê ser her hunerê Tê kar anîn ku derhêner divê xeyalê wî hebe yanî. Xeyalê wî xweşikbûnê hebe yanî divê sînor be. Ji bo karib wê xeyala hanê têxe xizmeta xweşikbûnê de her derê cî wilo ye. Di montajê de wilo ye, di her derê de wilo ye yanî. Yanî berê gotine dibêjin, dibêjim wala yimkin Stanislavski gotî yanî derhênerê yan jî kesên ku bê xeyal bi bera dej dika şano berd û bimeşî yanî. Erê yanî ev xeyala te, xweşikbûna çavê te bêjin mesela ji alî kamîrê de fikreyên fikreyên te yî ne ê qalibçî yanî fikreyên te ê ku ji dervî rotînê car caran dişikîne ev tiştê hanê min li ba te dîtî û helbet kesên ê ku te bar kar kirî jî ev tiştê hanê li bara ma dîtin heta wek dibêje ev destek dan te ne bersiva min ji te xweştir bû. Yexî wexta ê hemberî mero bêtir zane çawa mero nizane. Erê mero ê hemberî mero behsa ne. Erê yanî ev tişta ya Yanî dema ku em bêjin baweriya kesê hemberî me, helbet wê wana bêtir zan bin. Na na bi rastî. Ji ber vê yekê. Spas. Sabe. Raman ana em ka meselen em behsa ana karê te heyî bikin. Ana di komîna film de wek wek dibêje bûyereke giring tê meşandin. Di demên pêş de, di va çend rojên bê de rastî jî barekî giran pêşiya we heye. Tê îro wek endamê em bêjin komîta amedekar di komîna film de ya ku em bêjin wek festîvala navnetewî a filman li Rojava. Pişkî dûr û dirêj ya ka dîsa bêj. Mihrîcana filman a navneteweyî ya Rojava. Rojava. Kengî wê dest pê bike ev Ev festîvala ha? Di 13 heta 20 meha 11 ye. 13 heta 20 meha 11. 11. Ev meha pêşiya me. Yani ev ev gava hanê wek me da diyarkirin me got bûyereke mezin e û bareke giran e rastî yanî. Çima çima li Rojava wê bê pêşkêşkirin? Ev pirsin nizanim belkî pirsin wilo carê hawa ji we tê kirin. Ku em dibêjin çima Rojava be? Yanî helbet dema ku em karê sînema dikin, yanî mebesta me yê jî ku em bigihên dinyayê gişî. Yanî çi dema em bêjin Hollywood yanî Amerîka yan jî em dûr nerin em bêjin sînema Misrî. Yanî sînema Misrî nav û deng û asta cîhanê. Lê ew derfet li ba me Kurda tune bû ku bi zimanê xwe, çanda xwe bidin pêş, êşa gelê xwe bêjin, kêfxweşiya gelê xwe bêjin. Yanî ev bûye deh salê Komîna Filma Rojava yanî xebatê sînema dike. Wexta em dibêjin çima li Rojava yanî ji xwe ew navneteweyî ye. Ji cîhanê gişa werin. Dema werin bibînin ku em Kurd jî yanî em va sînema li ba me çêbûye. Va em jî em filma çêdikin. Ji xwe yanî destpêka festîvalê jî yanî roja yekem Erd el Ewel ji filmekî me yî ku me sala çû qedand. Filmê Heval Birako ye. Yanî Dûr dijî ez bawer im dema mêvanê ku ji derve jî werin him li vê dekê bimînin, çanda me bibînin, bibînin yenî ew berxwedaniya ku di şoreşa Rojava de çêbûye sedema wêna ev tişta ye yenî ev tişt jî çêdibin huner e yenî çand e. Yanî ev wek te bi rastî min jî yanî ez jî tevlî te dibim ser vê navê. Îro ro wexta ku festîvalek li ser xaka Rojava çêbibe Û mêvan werin ser vê xaka a ev berxwedanî hatî meşandin, xelkên vê civaka ego tên nav têkevin nav vê civakê de, di kolanê wê bimeşin, di xelkên kesên sîvîl, kesên dayikê şehîda. Kesên ew kesên berxwedan dan meşandin, kesên van astengiya de derbas bûne. Gava van kesa kontakt bibe helbet wê bandoriyek pir mezin bê bêjin diyarkirin ji cîhanê gişî re. Ne wek ku mero mêvan here yanî bi rast jî yanî gavek pîroz e. Çima îro ro berhemê me û keda me û te'ba me û westandina me çima wê li festîvalekê li dewletekê biyanî bê pêşkêşkirin yanî. Yanî rastî wek ana min da diyarkirin. Çima ew keda hanê wê li dewletekê biyanî bê pêşkêşkirin yanî. Na bera bera ew mêvanê ew ê hanê û dûr mesela firsetekê jî yanî. Firsetekê ew kesê hanê werin werin vê derê. Belkî ana bên vê dekê filma li vê dekê çêbikin. Berê rast berê. Belkî nas bikin lîstikvana li vê derê bibînin. Belkî coxrafiya vê de alîkar bi war berhemekê bidin meşandin. Fewexta bên vê dekê rastî yanî gavek di cihê xwe de yî ku meselen festîval li vê dekê bê bê meşandin yanî. Ya sîdî serkeftin be. Ez bêjim amadekarî baş jêr hatî kirin ne? Xwedê yenî dikare bêje me hêza xwe heme kirî vê festîvalê de. Ji ber ku yenî serkeftina wê serkeftina em bêjin serkeftina Rojava giştî ye. İnşallah hêviya me ew e. Pirs gelek in ez dixwazim lo hewl bidim ku em wilo pirsê me wilo ne dûrî hev bin, ne dûrî hev bin yanî. Em em behsa te bikin wek wek lîstikvan di warê sînema de yanî yan di warê rêzefilman de. Raman çi derbasî çi projeyê bû yanî mesela bêjin di rêzefilman de Tu beşdarbûna te em karin dîsa vegerin şano yanî. Tu filman de filmê ana ku bê pêşkêşkirin wek lîstikvan te rola te tê teyî di kîjan? Heval Birako. Di Heval Birako de tu beşdar bûyî. Berê rast. Ji bilî wêna jî ji dervî wêna jî wek sînema beşdarbûna te wek lîstikvan. Berî wêna ji xwe heger tê bîra te dema ku me Kargeh ji bo rastî dagirkirî vekiribû xta ji xwe dûr dijî yenî ez lîstikvan bûm. Rêzefilmê Evîna Kurd yenî rolek biçûk dan me. Yenî lawkeyê malbatê ye li ji derve ye li Ewropa ye. Dîmenek jê ez bi malbatê re diştexilim li Ewropa me. Ez û zarokê xwe û hevjîna xwe û dîmenê din xeleka dawî de ez vedigerim gunda. Vedigerim mala bavê xwe yanî. Û ji xwe filmê Heval Birako de bû jî min cihê xwe tê digirt. Ew jî yenî rola êna baş bû. Û ev filmê dawî me çêkir yê Heval Keça Min. Belê, tu alîkarê Alîkarê derhêner bûm. Ew jî rolek biçûk yenî. Te rolek da meşandin wek lîstikvan. Wek em bêjin yenî me meşand tê de. Yenî me nikarîbûm rolên din jî bibin ji ber ku yenî kar Karin di hene. Yanî gor gor ji te fêm dikim em bêjin beşdarbûna te wek lîstikvan di warê şano di bêtir ji aliyê sînema de ne? Yanî ana giz vê pirsê ja ji te bikim ji te bêjim tu wek şanoger tê xuyakirin yan wek wek lîstikvanê şano yan wek lîstikvanê sînema yanî tu xwe bi kîjanê dibînî yanî nasname te kîjan? Lîstikvanê şano. Ya zane çi kesê tê vê dekê mêvan em ji wa dipirsin em divê tu şanoger î ya tu sînemager î? Ez şanoger im. Û rewşa şano Sêwî mayî û bêxwedî mayî. Bilweylat. Û derhênerê şano lîstikvanan digerin. Yanî ev mesela pirsa çima yanî bersefa te ji dil e? Ji dil e û tu bi xwe jî zanibî tiştî ez bawer im tu heger kîja demê de bi tu bêj va şanoyek heye Bê ku ez senaryo jî bixwînim. Tu pê zanin ku sed sedî ez ê werim. Çima tê were? Ez bawer im tu vî tiştî xwe jî zanin. Ez vî tiştî zanim yanî bes çima tê were yanî ji bo şexsê min tê were ya ji bo şano tê were yanî. Yanî helbet yanî ana mesela dema derhênerek diş ter bêje mesela. Ez ê pê bifikirim. Û ez ji ter bêjim. Ez ê werim. Yanî ne dua jê te ez dibêjim. Gelek kes hene jî yanî hazir bûn tu ne hazir bû yanî bû dema yanî em rûniştî bûn bû qala şanowa. Min got yanî min got derhênerê ku ez karim çavgirtî erê bikim rola xwe û ez herim yanî Kawa Fetah be. Ji ber. Yanî êm gor me meselen yanî helbet em rêzê ji derhênerê dir jî re digirin. Erê. Lê ew ez dibînim ku tu nahêle lîstikvan ew qalib be. Tu dihêle meselen rehetiya xwe bibîne. Wexta tu lîstikvanekî ji bo karakterekî tu hilbijêre yanî tu bawer sed ji sedî yanî ew karakter ji bo wî kesayetî ye. Yanî ev tiştayê me ez baş dibînim bi rastî. Ji ber wê yekê wekî din jî yanî destpêkirina me şano min dest pê kir. Helbet yanî hezkirina şano jî mezin e dilê me de ji ber vê yekê. Ka yani te tiştek anî bîra min belkî wilo giring em behs bikin yanî. Yanî ana wek raman Berzencî di lîstikvanê şano. Lîstikvan çi ji derhêner dixwaze? Yanî yanî ana meselen îro ro tu wek lîstikvanê şano em bêjin ser zimanê her kesî dikare vê vê vêna şirove bike yanî. Lîstikvan çi ji derhêner dixwaze yanî? Derhêner divê bi lîstikvan re çawa be? Ya belkî te ana hin tişt digotin mesela karakter wana tiştana wek dibêjin mesela bes wekî din yanî çi çi tê xwestin yanî? Yanî yek jê em bêjin ji milê nefsî di pêr mirtah be. Yanî ez nikarim bi derhînerekî re kar bikim ku ew ji xwe ne bawer be. Yanî ez jî û hevalê me yê din jî. Ku ka wilo bêj, ka wilo bik, tiştekî di serê wî de ne zelal be. Yan jî şanoyekê meselen çêke hema wilo. Etûkal darekê bîne deyne vê dekê dikê. Îdaa yanî Mana wê mana wê tune be. Yani dema ku îdaa tê bikar anîn, dema ku dîkor tê bikar anîn, yani ew derhênerê ku zanibe wana çawa bikar bîne, çi manê dide, yani helbet wê lîstikvan bûynar mirtah be. Ku derhêner yanî ji nerîna re vekirî be. Meselen tiştek heyî belkî nerîna ê ku wê rolê çêke, nerînek xweş hebe yanî ji derhêner re bêje Derhêner yanî nebêj na ez derhêner im divê hûn gor min bin. Yanî divê hûn gor min bin, divê xelas min çilo xweşa ji dernexî yanî em bêjin. Ez dibînim yanî ku lîstikvan û derhênerê wilo re bêtir ha yanî rehet bin. Helbet yanî Yanî derhêner wexta ku rêzê yanî ji lîstikvan jî re bigire. Yanî mesele çawa ye carna te dî wexta em behsa şano dikin em dibêjin mesela rewşa şano çima mesela biçekî wilo qels e. Nizanim belkî me me zêde mubalexe xist van gotina û di drama de berdewam dibijî yanî bes belkî bera kesên ê ku dişopînî jî zanibin yanî ne rewşa şano ne li vê derecê xerab e jî yanî. Yanî belkî carekê di xelekekê de me behs kir me got na yanî me got na çalakî şano bi berçav in û bandorekê pir mezin li ser xelkê çêdike yanî. Tevlîbûna xelkê, cemawer, Festîvala şano festîvalek cuda ye. Xweşikbûnekê dide yanî asta şano baş e ne ne li wê dereceyê xerab e yanî. Lê em dixwazin ino em bêtir hewl bidin ku asta şano bêtir xurt bibe yanî. Carna em dibêjin meselen berpirsyartiyê dixin ser mesela milê saziyê di me de yanî. Em saziya em dibêjin wala sazî ne alîkar in. Di milê aborî de di milê Em bêjin guh nadin şano meselen nas kir şano pere jê lazim in şano ew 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 yanî ev tiştana em dibêjin yani ev rastiyek e ne got lê ne pirsgirêka herî sereke yî jî yani. Mane car carna me ekîd pirsgirêk helbet di me jî heye wek lîstikvan wek derhiner ne. Ji xwe yanî min dixwest ez vê jî bêjim yanî ana te wilo anî ziman. Yanî tim dibêjin nizanim kî, nizanim kî, nizanim kî şano hîna kê xwe pêş nexistiye. Belê. Ême ez dibînim yanî ji va kesayetan e di hundirê hevdû de. Belê. Yanî ji hevdû hez nakin. Ekîb tune yî ne ekîb tune yî. Ekîb tune yî xwe li hev nagirin yek xwe ser ê din dibîne. Yek xwe kiriye. Erê lo kawa kawa hay ji welî tune welî di rebbî ji kawa dirwano. Na yanî em Qala ev nifşê ana jî bikin. Yanî we jî we dema xwe meselen we ji bo şano kirî yanî çi dibe çi mamoste werî dibe mamosteyên din bin. Lê nifşê me yê ana tu dibînî yanî xwe ser hevdû dibînin ya xwe ser êdû dibînin. Welleh rast yanî baya tişta ya. Ez dibînim ev sedem e ku. Yanî ew. Ew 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 erê ji ber. Yanî rihê şano. Erê rast e erê şano şano gerek ekîp ekîp e yanî karekî giştî ye karekî cemaî ye. Divê ew ekîpa hanê hebe. Rast. Yanî her yek xwe cuda xwe cuda dihesibîne. Her yek ji xwe re komekê wê çêke. Wê her yek xwe bike nizanim çi. Erê rast e erê vaya heyî. Ya sîdî. Mixabin. Erê mixabin. E ana ka meselen gorî rewşa heyî de tiştên lûle berçav pêşiya te hene di alî şano de. Şanoyekê meselen tu tê beşdar bi. Yani tiştên wilo hene, tiştên wilo nêzîk. Karekî sînema nêzîk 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 e wele karekî şano pêşiya te wek lîstikvan. Yanî em bêjin herdûk jî hene lê ya herî nêzîk şano ye. Yek jê him yanî mamosteyek ew jî belkî ez pê re dakevim rolek yanî ew jî baş e. Baş. Ji xwe va roja mêrûn in yanî mijara senaryo wan a. Wekî din jî yanî Tekstek li ba me heye ez dixwazim monodrama. Tu dixwazim monodrama kar bike. Kar bikim. Rast. Şanoyek cem jî heye tê dakeve lîstikvan. Ana te got te got ez nafikirim. Wek fikirî. Fikirî mana te mewcûd e. Ya sîdî. Ya dema me dema me gelek mayî. Dema me çend deqe mayî? Gelkî kêm bûyî. Raman ji xwe dema me difire. Ji ber ma tiştek nema me behs nekir. Me behsa diyodrama kir, me behsa beşdarbûna te diyodrama kir, me behsa Raman Berzencî wek lîstikvanê şano, wek lîstikvanê sînema, wek em bêjin rola te di komîna fîlm de, di festîvala wê de jî wek endamê komîta amedekar. Rehma Xwedê lê buxta li wê dekê mişter digot. Qut bik. Erê tu digot qut bik, erê Cemal vê dekê me dest pê kiriye. Dem nema. Erê dem nema. Wala ez kêfxweş bûm, me dibêjim ev xelek jî da me şandin. Em kêfxweş bûn me behsa festîvala di meha 11 de ya gobê pişkî navê dirêj ka dîsa bêj. Mihrîcana Filman a Navnetewî ya Rojava. Mer Festîvala Filman ya Navnetewî ya Rojava. Eywa dirêj piçkî dirêj ne? Hûn piçkî ser nesekir mesela. A pêncemîn e. A pêncemîn jî. A pêncemîn e. Ji xwe me behsa êna jî kir. Û dibêje ew jî gaveke pîroz û giring e. Gelek nîqaş hebûn me dixwestin me bikira bes ew dema me bi dayî dibe em girêdayî bi demê ve. Nîqaşê me xelas nabin. Erê girêdayî bi demê ve. Bes ka ez dixwazim bipirsim ji te yanî em em ji bo diyodrama berdewamiya yê na em çawa bikin em berdewam bikin? Em hazir in. Ê? Hazir in. Em berdewam bikin. Rûniştinek lazim jê re? Xwedê divê em rûnên em Min pê bifikirin ne şaş e. Belê ne şaş e. Tiştekî wilo çima berdewam neke. Yani Bernamek serkeftî yanî. Em ê soz bidin û ji xwe herî mesela di xelekê me yê manin sî xelek mane em ê belkî wek vê sîstema han bidin meşandin. Xelekek ji xwe ana ez wilo ez wek fehresekî ez xelekek di. Ez bidim. Ê na yanî em bêjin xelekek di do taybet pêşiya me hene em ê behsa hinek cûreyên girêdayî bi şano bikin. Di demên bê de yanî te dît em vê tiştî nîqaş dikin. Em ê dor û rûniştinekê bikin em karin şêwazekî nû, sezonekî nû bidin diyodrama û got diyodrama. Zengîntir bibe. Û ne se ki ne. Got ne sekine ne. Hêviya me Nizanim gelek hene daxwaziyê ne dibêjin têkiliyê dikin dibêjin em naxwazin bername bisekin yanî. Hêviya me ew e. Em jî dixwazin yanî. Ekîd kî van ew bol yek ji wan e. Ji ber kî van xwe diyodrama hebe li vir radizê. Erê erê hingî hingî bi eşq e. Na na hêviya me ew rastî ew em diyodrama me da meşandin me ronahî avêt ser hunera şano bi taybet. Car caran belkî me me behsa hinek cureyên din jî dikir belkî me mafê wan cureyên hunerî neda meşandin jî yanî ji ber meselê demê yî mesele bernamij ser Ser şanoyê ye, ji xwe huner cuda nabe ji hevdu, qut nabe ji hevdu yanî dema em behsa şano dikin em behsa hunerê gişî dikin yanî. Fe ji mafê me ye em behsa hunerê gişî bikin. Kesên ê sînemager, kesên Berê rast. Yanî dema bêjin wela diyodrama çima behsa va tişta dike, mafê me ye. Em însan in, şanoger in. Xeta so wek dibêje. Em hur in. Kerta kesk me re ye, ne? Erê wela. Dîn in la û şanoger dîn in. Înşallah em ê rûniştinek hebe ku bêtir rê û rêbazê wê û şêwazê wê û tiştên heyran biçikî lo Helbet biguherin em yanî karin. Kîja demê de be em hazir in. Zengîn bikin. Rûştina me nêzîk. Ser serê me. De ka em ê xatir ji mêvana bixwazin. Kerem bike. Kerem bike.